Di bin dirûşmeya bi pêşketina edaleta civakî, ramana netewa demokratîk pêk tê, Meclisa Edaleta Civakî ya Reqa û Tebqayê civîna xwe ya salê li dar xist. Civîn li hola Encûmena Edaleta Civakî ya Reqayê û bi amadebûna endamên Edaleta Civakî, Dîwana Edaletê û nûnerên Encûmena Zagonsaz hat lidarxistin. Di civînê de rapora salê ya her du meclisan hate xwendin û nirxandin li ser hate kirin. Piştre perspektîvên Rêber Apo yên derbarê edaleta civakî û koçberiyê de hatin xwendin. Îro civîna salê ya Encûmena Edaleta Civakî ya Reqa û Tebqa hate lidarxistin. Di destpêkê de perspektîfên edaletê hatin xwendin û rapora salane jî hate xwendin û nîqaş û nirxandin li ser kar û xebatên edaletê di deste û saziyên edaletê de hat kirin. Çi pêşinyar û pirsgirêk hebe dê di vê civînê de were nîqaşkirin û çareserkirin.